کۆمەلای ئامافێن مرۆڤان شاخێ ئیزمرێ داخویانیەک بەلاف کرد و ڕاگەهاند ku sê ciwanên Sûrî li navçeya Güzel Bahçe ya İzmirê ji aliyê nejatperestekî Türk ve hatine şewtandin. Çalakvan Deysem City di derbarê vê mijarê de ji tora medya Rûdawê re got ku bûyer di 16 mijdara îsal da çêbûye. Her wiha eşkere kir ku ew her sê ciwan di kargeheke kevran da kar dikirin û li wir radiketin. Dema ku ew ciwan li kargehê xewda bûn nejatperestekî Türk saet derdora 4 serê sibê zû bi benzînê ew şewtandine. Kesên ku hatine şewtandin jî navê wan bi vî awahî ye. Me'mûn El Nebhan 23 salî, Ahmed Ali 21 salî û Muhammed El Bîş ew jî 17 salî bûye. Deysem City çalakvanê Kurd ji İzmirê li gel min e ku agadarî vê bûyerê ye. Deysem xêr hatî ev bûyer çima çawa çê bûye û ji bo min bi rastî cihê meraqê îro 22 mehê ye bûyer 16 meha 11 çê bûye. Çima heta niha hatibû veşartin? Şev baş bi rastî ji me hemalê berî çar bijan ji xelkên Hatayê hat û sê kes li İzmîrê hatin şewtandin û ji aliyê yekî Türk ve hatin şewtandin. Rastî em ji mana şkûl heva me bîst var û me lê pirsî me ji derdora xwe pirsî ji rojnamevana ji komeleyên mafê mirovan kes nebîst û rastî me da ser û meselê bê ez rastiya wê heya çi qeysî heya berî rokê jî te gotiyane yani 16 mehê goşewtiye û me jî me mehek û çar roj yani ne meqûl kes bê nehisyare toho jî em çûn cê febrîqê cê memela golê çêbûyê bi rastî neheştin ku em têkerin hundirû îro sibehê saet 8 em çûn memelê û awqatê memelê û xwediyê memelê istiqbala me kir kes tune bû bi rastî em tenê bûn piştî ku me em wa diştegelîn û me mesele fêm kir yani heya ana vê saetê jî me jî her kesî de hîna pirs hene yani sî pênc roj çilo hatî veşartin heya 10 roja 16 mehê 4 saet 3 çarê sibê ev şewtanî çêbûye ew kesên kune kîne ew ji kune ew kes ji ku derê ne yên ku hatine şewtandin? Doş Helebê ji derdora Helebê û yekî jî derdora Hema. Ailê wan li wê derê ne deysem malbatên wan li wir in li İzmirê dimîne? Kesî ji wan batine yek li Bursa dimîne nêzik İstanbolê yek yek jî li Hatayê dimîne xwediyê ve Hersê ya malbat li Sûriyê birê wan vir kar dikin ew jî li Bursa û İstanbolê İzmirê. Başa kesê ku êriş kiriye qet nasnameya wî diyar bûye hatiye girtin kî ye ji ku ye çi esl e çi cins e? Kemal Kokmazı emirî 40 sal e piştî 10 roja yani 16 mehê ev şewtanî çê dibe piştî wê nake bi 10 roja 26 mehê li navçeya Güzel Bahçe nêzîkî İzmîrê pîrekek û zilamekî Türk birîndar dike ev na piştî wa birîndar dike piştî wê birîndarê bi 3 roja polîsê Türk wî digirin pirsa pêşî dikin ji ber got nizanin got vî kesî ew şewtanî kiriye pirsa her du ixtiyar te birîndarkirine ew dibêje ne me ev tenê birîndarkirine misê hebê jî şewtandine etiraf dike yani pirsa polîsa li gor îfada îro em giyanî a polîsa li nabêje got yani pirsa polîsa ne ji bo vehesê kesaye ji bo çima her du kes birîndarkirine ew vê jî etiraf dike piştî
ایجا مرول تاریخ ادنه کاک دل بخورین خبرات یعنی 25 روز 35 روز لسر مسئله یعنی 10 روزا مسئله خویانه که پشتی 10 روز پشتی 13 روزا نه تی خویا کردن گو کسی او کشتنش بگو راپورا پیشی پشتی شوطانین اطفائیه دبیجه تماس کهربایی یعنی به کهربا جبویه کس نبی کشتنه خودیوان لسوریه نه کسک هیا دعواوان بشوپینه محامی آووکات پارێزەران جواران بگره خودیوانا که روژا پیشی هاتی بون 16 مه بهیست بون 17 مه گیابن ازمیره دوجه جنازه خواه شاد بون یک شی پشتی 10 روژا وفات دکه جنازه خود بن اودن سوری هین ادمی جیوانا که کو تماس کهرباییه yani كهرباء شيبويه ونا يعني حادثه كنا مثلا جنايتك اجي دينا حادثه ودبشير يعني يشتيقوا بوليس دناري لإفادة في كسي البا بوليس دبيجي عسكريه خده از جيتم بشغلين يعني از يا جيتم استخبارات عسكريه ارتيشا تركي مشهور بو جيتم دبيجي دبي از عسكريه خده مدبر دي كاركريه ومأمر اصلا دي قلت نجمل باقجيه بك مشي باقجيه سوريا فهم كريان بنابرا فهم كريه ومأب كشتنجي جرح حكي نتوي كريه ندجي كسن غريب لتركيا يعني تش سوري بن تش افغان بن تش كسبن دوير حيد ما افكار كريه افاداوي بيشي ابي براسيجي تلفونجي وبوليسي امنيتجي savcıcı hina dosyavi o goti dibejna gizlilik kararı yani hina başati yani hina kesi menek idi. بله گلکی سپاس دیسم مالتا آوا کتا اف جی ازمری اف زانیاری دانا من زور سپاس از yetişkilici bejim komedyen mafemolova و komedyen panabera ایرو ساعت 5 امجد ناردبون خاينيك دا إجبار جو أمبدو في مسألة دبن وحياة بس أوقاتا بس محامية وكالات كبيرة جو في مسألة بشوبينه إجبار جو نتشكي أم براسي نتشكي هم أولو حادثة كي هم ولا يكيج ذكرشي كيولو كريه مسألة جولو دوتر براسي. بله زور سپاس چالاکوان کرد هیسم سیتی ج ازمری مرا